Ay bes e genevê vê çi bi serê nozê îno çi dibêta nozê deqê guhê xwe bidenê. Vîca nozê gerdenxwazê bes nebû dûnîke bêşti hey nozê ser barazê tilhêw. Genê bira vêre çend xûma ew dît ketin xwe wastînîtin xwe te'bînîtin xwe ze'lînîtin ya şivey Georgînaya hatiye Kurdistanê bira. We hebît nebît ev modîe jî hevalaya parê dayê hûb kete çimku roja dîfê ra bira. Vlogek çêkir bûr Zaxo. Ne kesê zanî kî ye, ne kesê zanî kî ve têt, kî ve çît, ne kesê pîte pêt kir bira. Hema wê ji qesta xwe dixebisa nafê hefla şivê dî da. Eve çi ne, eve min nayê min nazanî kî ye, cilkê Kurdî ber bû, neke cilkê Kurdî ber name, ta bêjim eve serokwezîra dewletekê an pleka serbaziya bilind ey tu xwe deve silave tu dikey tirhê û eve jî xidana teq teq beng beng geng geng beng tişta bira. Evel hemî erdê Kurdistanê expire bû, Duhokê bigire, Hewlêrê bigire, Silêmaniyê bigire, bajarê dî bigire bira hemî erda expire bû, çi cihê dî nema ema hatiye Zaxo li xwe li vêrê jî reklama xwe bike tu xwe expire ket vêrê jî bira. Sehbetê bû cidatiyê rastî rastî Zaxo yanî bi caniya bajêre ve ya bûye yekemînê bi cumhurê xwe yê tapanê ve yekemîne bi zalamîniya xwe fexameta Kurdistanê yekemîne bes rastî ev heflet gelek gelek zêde ne û ji Zaxo nayên bira çênabîtin ev tişte ji Zaxo bête kirin çunku Zaxo cihê servereziya Kurda ye ne cihê zehtûta û mehtûta ye bira.